Li Midyata Mêrdînê bi boneya Cejna Qurbanê merasîma pîrozkirina cejnê hat kirin. Ji sê dîn û baweriyan pênc zimanan welatî cejna hevdu pîroz kirin. Kurd û Tirk û Suryanî û Êzdî, Erebên Misilman, Xiristiyan tev li bernameya cejnê bûn. Beriya niha Paskalya Suryaniyan û Çarşema Sor a Êzdiyan bi hev re pîroz kirin. Di cejna Qurbanê de jî ji sê bawerî û pênc zimanan welatî civiyan. Li Midyada navçeya Mêrdînê Kurd, Tirk, Siryanî, Êzidî û Erebên Misliman, Xiristiyan û Êzidî tev li bernameya pîrozkirina cejnê bûn. Bernameya cejnê bi mazûvaniya Qeymeqamê Midyadê Mehmet Kaya li tesîsa civakî ya nêzî Mizgefta Cevat Paşa hat lidarxistin. Protokola navçeyê, rêvebirên saziyan, nûnerê saziyên civakî û welatî tev li bernameyê bûn. Yek bi yek cejna hevdu pîroz kirin, ji bo hev duayê xêrê kirin. Îda we hemûa pîrozgî em sersaxiya we dixwazin, tifaq û tebayê ji we re dixwazin û gelek bi xêr hatî. Li Midyadê şeş em eyd çêdikin. Sê di do yê birayê me Musulman, di do yê me û di do yê Êzidî ya. Ji bo wilo weke wilo rojkî gelek rojkî xweş e. Em divin vê eydê de wesîle bibe ji bo dinyayê va herba va va qergeşa hemû betal bibin ji bo em dibê eyda we pîroz be ser xêrê bê. Di vê cejnê de jî çanda jiyana yekîtiyê derket pêş. Ev gelêneka me ya, gurinekê me ne, em tev de daîma Yêzîdî bin, Suryanî bin, Misilman bin, em tev de hevre dikin û zehf xweş diçê. Eyd midya de gelkê xweş diborin, biratî û qardeşlik hevre em çêdikin eyda xwe. Ê Misilmana, Xirîstiyan û Êzîdî. Hev re em eyda xwe çêdikin, em eydê hevdu qutlemîş dikin û. Li navçeyê her sal bi vî şiklê cejnên sê baweriyan tên pîrozkirin.